Perwerdeya ku li Rojavayê Kurdistanê hebû Şam jî qebûl bike wer xuya ye yanî ji bo we jî êdî Mizgîniyek be dema êdî yanî em wer bendê ne û em ji nêzîk ve dişopînin ew perwerdeya dîplomayên ku li Rojavayê Kurdistanê hatine dayîn heta zanîngehê êdî hikûmeta Sûriyê îtîrafê pê bike qebûl bike ev tiştek tiştekî gelek baş e. Kek Qadir êdî xelk netirsin berê ditirsiyan digotin em zarokê xwe diçîne dibistanên Kurdî kes îtîrafê pê nake. Edî ew tirsa ez bar dikim namîne. Yanî wê xelk edî bîtir hez bikin ku zarokên xwe bişîne dibistanên Kurdî. Ew li cem bav û dayîkan berê ev tirsa hebû. Tu dibêjî çi? Ji xwe wek pirsa te ji Nerîman kir zimanê Kurdî çima zimanê Erebî fêr dibin zarok, çima ji Îngilîzî hez dikin. Gelek malbat hene dema zarokên wan dielm digot ne Îngilîzî xwe dibîn lo tiştekî gelekî mezin mêvanekî wan tê kaka weş xalor bi ev Îngilîzî çi ya bi Erebî ve çi ye. Bawer bike ez mamoste bûm dibistanê fermî berî rejîm bikeve berî ez ji kar jî dûr bikevim. Jinekê kurê xwe anî dibistanê sefayî pêşe dike dibê lawkê ma ew ev deriyê ew deriyê li ber wî ehmer heye. Ehmer li ber wî heye. Çi ber wî deriyê sor ehmer heye. Bo dibîn wek pêşketineke ji xwe re bi rastî. Ji bo pêşeroja zimanê kurdî me berê got û hertim digot û rona hertim digot got ev malbatê got dişînin zarokê xwe dişînin zimanê erebî dibêjin pêşeroj zimanê kurdî re tune yê. Pêşeroj pêşeroja zimanê kurdî ye. Û ev yek han anika nih isbat dibe. Ev malbat neh poşman dibin xwe ketine me çima zarokê xwe neşan zimanê kurdî nexwendin. Û gelek yanî ez bêjim mamosteyê zimanê kurdî ne, zarokên wan zimanê erebî dixwînin. Ez gelek nas kim mamosteyê zimanê kurdî bûn, zarokên wan zimanê erebî dixwendin. Niha neh poşman bûn lê dibêjin derbas bû. Çend sal zimanê erebî xwendin jin vegerin zimanê kurdî bixwînin ti fêda wê sûdayê nemayê. Ji xwe zimanê fermî di li Rojavayê Kurdistanê kurdî be wê li kêleka wê zimanê erebî jî bêguman yan jî erebî be wê li kêleka wê wê wiha li hev bikin. Te berî niha behsa tiştekî kir te got diyalog û danûstandin û email û chat û çi zanim messenger wana mesela dizanî kek Egîd ê min hemû bi kurdî ye. Hemû kurdî ye. Hemû kurdî ye. Li vir tiştek gotin. Ez wela rast ji te re bêjim. Tu niha tu WhatsApp vekî. Tu tu Twitter vekî, tu ça çi zanim yanî meselen tu Telegram vekî, tu Viber vekî, tu Instagram vekî. Dan û standinên min bi her kesî re bi kurdî latînî ye. Em kurdî diaxivin bi wan re bes em bi tîpê erebî dinivîsin carna hûn çawa in bi tîpê erebî. Hemû min niha min ê nîşan bida lê ji ber ku gelek prîvat e hemû latînî û kurdî. Biriya vê dan û standinê min bi gelek kesan re Ziman xurt kiriye. Fêrî ê li hemberî min fêrî kurdî jî bûye, fêrî nivîsandin û xwendina kurdî jî bûye. Narîman zanî rola vê gelekî mezin e. Sosyal medya rola wê gelekî mezin e. Ji xwe min dixwast dema ku mamoste got min ev lê zêde kiribaya heta di vê riya sosyal medya re mirov kare kurmanciya xwe jî xurttir bike û kesên ku tu pê re diaxivî jî kurmanciya wî xurt bibe. Îca min ê li vir min ê gotibaye wela ev jî girêdayî temenê ye. Nifşê te hîn erebî diaxivin ema nifşê min û nifşê mamoste Raman em her tiştî kurmancî diaxivin. Min jî têxin nifşê Tu jî nifşê me ye, tu jî aliyê me ve. Ez jî nifşê wan. Bawer bikin 99% hemû diyalogên min, dan û standinên min bi kurdî latînî ye. Û rehet e jî. Zanî kurdî pir xweş e ne? Mesela em hemû Tehma kurdî gelekî cuda ye yanî. Nizanim yanî kesên romannivîsên ku kurdî dinivîsînin dibê bi erebî jî zanin. Dibêjin em dema ku bi kurdî dinivîsînin em kêfê jî dibînin. Xweşî jî dibînin. Ji dil derdikeve. Tu berhemê te bi kurdî ne piranî. Belê kurdî xwerû ne. Min ti carî erebî nenivîsandiye. Tu ji xelka Serê Kanî bûyî ne? Xelkê Serê Kaniyê me belê. Eslê we? Kobanî me. Kobanî. Hûn dayê biya Kobanî. Piraniya berazî ne. Berazî. Binêr na berazî jî derket. Piraniya xelkê me ku serê kanî bû bi rastî piranî nebe jî lê gelek ji wan. Ew hejmarekî baş e erê. Xelkê xwe ji Kobanî ne. Yan ji bo zîraetê çûne yan xûnî bûne çûne serê kanî. Ya me zîraet bû. Zîraetê ji bo çandinê û ji bo zîraetê çûne. Yusuf Berazî bêbihar jî ji xelkê xelkê Kobanî bû.